Li ser van mijaran, mijarên revandina zarokên Kurd ji aliyê PYD ve em ê bêhtir rawestin. Me mêvandariya Mamoste Menal Hisko, şirovekarê siyasî kiriye ku bi awayekî zindî ji Swêdê li gel min e. Mamoste Menal, dema te baş be. Beriya her tiştekî em dixwazin şiroveya te bizanibin. Li ser van her du zarokên ku di duh hatine revandin, her du birayê hev in, yek 10 salî, yek jî 11 yan jî 10 salî yan jî 10 salî û 11 salî ye, her du birayên hev in. Ev çi tawaneke di dermafê zarokatiyê de tê encamdan gelo? Di destpêkê de rêz û silav ji bo te, ji bo temaşevanê we. Dema ku em li ser her du zarokê ku do hatina revandin ji aliyê çeteyên Qendîlê ve, divê bi rastî em projeyê fêm bikin. Yanî di vê derê de we dema em dibê zarok belkî di zêhniyet û eqlê însanê kurd de zarok tiştekî biçûk tê tixuyakirin. Lê proje pir ji wiha meztir e. Proje tunekirina miletekî ye. Tunekirina miletekî bi çi dest pê dike? Divê em vêna bizanibin ke pkk bi wêrankirinê di dest di serî de te çawa ji mafê te yê rewa dûr bike, di do çawa diriya kinar bikê re mêjiyê milet bişoyê, sisê çawa di kuştin û talankirinê de te ji gund û bajara dûr bike, çar te çawa weke mesela Efrînê û Girê Spî û Serê Kaniyê û bi hezarê gunda di bakurê Kurdistanê de çol kir û vala kir rê da te kesê dî go şûna wa bigirê. Ya projeya ji hemûkî xerabtir û meztir wextê ku hat destwerdan di famîliyê de kir, di hundirûyê malbatê de kir, di meqebêna jin û mêr de kir û selatdariya bav û dê ji ser zarokê wa qut kir û îro roj ev tiştê ku encam didin dikarê bêjê tunekirina mafê gelê Kurd e. Xwendina min jê re awayek ku pkk bi hemî şêwe, bi hemû Karî dixwazê ku mafê miletê Kurd ji holê hilênê, ne maf tenê hilênê, milet bi xwe jî kê ji ser erdê winda bike. Belê. Baş e mamoste, yanî wek em hemî dizanin gefên Tirkiyê dîsa dest pê kirine. Li aliyekî em bêjin rewşa xelkên Rojavayê Kurdistanê zehmet e, aloz e, di rewşeke aborî xirab re derbas dibin. Yanî girjî, alozî, nakokî her berdewam in. Lê PYD di revandina zarokan de berdewam e. Baş e, armanc û mebest ji van kiryaran çi ye tevî ku bajarên Kurdî rastî gef û tehdîdan tên? Baş e, dema ku em li vêna bi bi rengekî xweşik û zelal û diyar û ciwan lê temaşe bikin, em ê fam bikin ku daxwaza PKK'ê jê ew e ku miletê Kurd tim û tim bi cihekî dî Tirkê ve mijûl bike, bi kar re dî ve mijûl bike ji bo proja firotinê bibê teselî. Projina firotinê çawa ye? Yanî wekî nimûne ez ji we re bêjim piştî dagirkirina Efrînê heta weke îro 2018, piştî 2019 Girê Spî û Serê Kaniyê, piştî ku îro gefê Tirkî hişkere û zelal li ser deverê di Tirkê mayî jî tê, tu dibînê ku pkk hicûma xwe di Başûr de zêde dike, di Şingalê de zêde dike, di revandinê de zêde dike, di feqîrbûn û birsîbûnê de zêde dike, di ew sihra ku îro li ser kîloyê genim Ew genimê ku bi pir kêm jî kê hatiye lê dixwaze îsan çawa birsî bike, ev jî yek ji plana ye vê ce di vê derê de. Dema ku îro roj em werin behsa revandinê bikin û birsîbûnê bikin û talankirinê bikin, em ê projeya xiyaneta pkk ya herî mezin û zelal û hişkere em ê wê weke gotî ji mêjiyê xwe dûr bikin, em ê bi tiştê dîtirkê ve mijûl bibin. Di bîr û baweriyê min de îro roj ji gelê Kurd tê dixwestin dema ku ev zarok doh hatine revandin, gelo axaftina Murad Qereîlan li kî derê ma? Axaftina Murad Qereîlan dema ku dibêje êdî careke dîtir ke em bi xwe me destwerdan nekiriye û em destwerdanê jî ke di Kurdistana di bin destê Sûriyê de nakin, derewa wî zelal dike, plana wî zelal dike. Firotina axaftinê di mêjiyê însanê Kurd de bê çawa dixwaze bi rengekî dîtir ke însanê Kurd bixapêne û planê jê meztir bibe te serî, wekî te di raporta xwe de anî diyo înê de wextê ku Mezlûm Ebdê imze kir û di pey wê re de niha berî çend meha bû di kongrê ciwanê çeteyê şoreşger de ew ê weke gurê har, weke gurê devbixwîn golkolana êdî bela xwe difiroş li hemî kesî di kongrê wa de hazir dibe û di wê dê de piştgirtiya xwe û rastiya xwe ji wa re dê xuya kirin. Ji ber vê jî ez dibêjim projeya pkk guhertin tê de tune ye, axaftinê Qesed û Mezlûm Ebdê guhertin tê de tune ye, gotinê Murad Qereyîlan guhertin tê de tune ye bi tundî pkk heta bi dawî di projeya xwe de berdewam dike ku destê dijmin bênê nava Kurdistanê û miletê Kurd êdî wekî milet jî kê winda bike. Belê. Baş e mamoste Menal, eger hinekî em behsa sedeman bikin. Hûn nabînin ku lawazbûna rola rêxistinan. Her wiha rola ragihandina Kurdî, rojnamegeriya Kurdî, rola rojnamevanan, nivîskaran, rêxistinên ku li erdê hiştiye ku ev diyarde zêde bibe û sînorek ji va diyardeyê re neyê dayîn. Nexema di vê derê de em ê bi çikekî bêhtir wilo hinekî zelal û nerm bin û em ê bi insaf bimeşin ji bo em tevgera kurdî bi giştî jî kê pûç nekin yanî em mafê wê jî kê nexwin. Yanî em hemî dizanîn bi taybetî îro ENKSê di rewşekê de ye ji alîkî rejîmeke Be'sî kevneperist ye ku qet zihniyeta wê de mafê Kurda li ber çav nadênê, ji aliyê dî ve muxalefeke îslamî, exwançî yan jî kê muaredek erebî guhê li cem wêna ew bahwerî bi mafê miletê dî Tirkiyê nehatiye avakirin. Sisê, destwerdana Qendîlê piştî 2011 ku hat tevgera siyasî Kurdî li ser erdê pûç kir, ev hemû bûne fakter, bûne fakto ku êdî tevgera siyasî Kurdî di karê xwe de qels bû, lawaz bû, ev rastiyeke meselê ye. Lê em vegerine pirsa giring ya rojnamevana ya kesê serxwe ya rewşenbîr e ya ku kesê ku îro xwe dibînin ser bi xwe ê ku gerek ew demîr û ûjdan û şerefê li ber çav dênin. Ez di vir de dibînim em hemî di vê dê de qels in, em hemû di vê dê de kêm in. Mixabin hê seqafeta tirsê xuya dike hê em ji ji ezdehak û tirsa ezdehak xilas nebûne û hê di nava me de kawayekî di Tirkê derneketiye ku karibê ezdehak bikujê û agirê Newrozê careke dî Tirkê pê bixê. Mixabin em hemî di vê derê de çi tevgera siyasî kurdî be çi rewşenbîr weke divê rewşenbîr û siyasetmedar û rojnamevan em hemî gunehkarê vê xiyaneta PKK'ê di heqê miletê Baş e divê çi bikin? Rola wan çi ye? Yanî mamoste Menal rola ev kesên alî û sazî û rojnamevan nivîskar û ragihandina kurdî divê çi bikin di vê derbarê de? Nexasim malbatên ku dibine qurbanî, malbatên ku tûşî vê diyardeyê dibin. Çi ji wan tê xwestin? Bibûre kak Şêxo ez di vê derê de nabê malbatê kesê ku ji wana revandin heye ji ber ku ew malbat bi xwe malbatê feqîr in û malbatê ku heger karîba li ber xwe bidin ji xwe ê pkk nikarîba zarokê wan birevênê. Rol rola me hemiya ye. Ji ber çi gereke miletê Kurd yan jî rewşenbîr bi taybetî Dîrokê bixwînin bê çawa kesekî di Isyûpya de weke hêla Sîlasî împeratorê ku xwehan de merhelekê xwe xiste Xwedê lê dawî jî milet ew di tuwalêtekê de haşa veşart. Divê miletê Kurd di vê derê de vê cesaretê bistênê, nivîskar û rewşenbîr vê cesaretê bistîn, tevgera siyasî Kurdî vê cesaretê bistênê, karibê rastiyê li ber çavdênê, karibê bi heq li ser doza xwe bisekinê û sîstema tirsê û ji zihniyeta xwe ji mêjiyê xwe bavêjê, Xwedê Teala carekê me ayîne dinê, wê carekê me bê, ber wê carê jî kê bi serbilindayî û bi şeref û bi şanazî bê. Belê. Gelek spas ji bo Mamoste Menal Hisko, şirovekarê siyasî gelek spas ji bo beşdarbûna te.